Belê ji bernameya Dengê Hunerê êvar baş temaşevanên hêja. Li ser navê xebatkarê bernameya Dengê Hunerê û her wiha li ser navê hemî heval, hevalbend û rêhevalê xwe bi rêzdarî û bi hezkirin we silav dikim. Belê temaşevanên hêja wekî tê zanîn pêwist bû ku me bernama xwe îro saet şeşan de dest pê bikira ji ber ku me di bangewaziyê xwe de gotibû saet şeşan de wê dest pê bike lê ji ber kêmasiyekî biçûk em neçar man ku saet di heştan de dest pê bikin ji ber vê taloqbûyîna saetê her wiha ji ber vê kêmasiyê em ji temaşevanê xwe û ji gelê xwe lêborina xwe dixwazin biborin. Belê temaşevanên hêja îro dîsa em bi weşaneke zindî, bi bernameyeke zindî, her wiha bi hunermendekî qedirşînas û dengxweş re dîsa li pêşberî we ne. Ez dixwazim mêvanê xwe yê vê hefteyê bi we bidim nasîn temaşevanên hêja. Mêvanê me yê vê hefteyê bi salan e di çand û hunera kurdî de xebat dimeşîne, bi dehan berhem û stran, klîp afirandiye û pêşkêşê gelê xwe kiriye. Ev stran û pêş berhemê ku afirandiye û pêşkêşê gelê xwe kiriye ji alî gel de jî gelek tên ecibandin û gelek tê hezkirin. Belê temaşevanên me yê hêja, mêvanê me yê vê heftê hunermendê rêzdar Seyda Perînçek e. Hevalê Seyda, mamosteyê hêja qedirşînas, dengxweş. Tu bi xêr hatî, ser çava hatî. Gelek spas dikim, gelek sax bin. Ji bo ku we jî deriyê dilê xwe ji me re vekir, ez jî spasiyê xwe dikim û ez serkeftinê ji we re dixwazim. Gelek spas heval Mazlûm. Spas dikim. Spas xweş mamoste can. Mamoste Seyda wek tê zanîn em her ku şewba koronayê dest pê kiriye ji ew roj şûnda heya îro tu zanî ku qedexekirin çêdibe gelê me nikare derê derva car caran ev pêlê wa ev pêwistiya wa çêdibe ji alî desthilatdariyê de wisa Biryar tê dayîn gel nikare derê derve. Me jî xwest di van rojê teng de di vê şewbaya qirêj de em bi hunermendê xwe weka we dengxweş bi çand û hunera xwe bi awazê xwe û hevpeyvîn û gotubêjê xwe bi gelê xwe re bên zindî zindî bên pêşberê gelê xwe. Vê bernameyê jî Vanê me te ji ber te beşdar bû em gelek spas dikin. Em dizanin çiqa kar û xebatê te heye, xebatê te û berhemê jî heye. Em zanin çiqa serê te jî qelebalix e, tije ye. Lê dîsa te dem veqetan ji bo me em dîsa dubare spas dikin mamoste. Ez dixwazim tu silavekî bidî gel û piştê silavê em bi germe germ stranekî ji te bigirin mamoste. Berî silavê ez jî lêborîna xwe dixwazim. Rastî jî di aliyê saetê de demê de me ji hevdu fehm nekir. Hinkî kêmaniya min bû. Rastî jî serê min tevlihev bû ji ber berhemê. We ji min got saet şeş min jî wisa fehm kir, hewê xwe fehm kir. Gelek spas dikim û temama temaşevana, godarvana bi rêzdarî silav û rêzê xwe ji wan re dişînim. Em ê Spas mamoste em yekemîn germegerm stranek ji te bigirin pişt re em ê hevpeyvînê xwe nîqaşê xwe bikin derwarê xebatê te de derwarê Seyda Perînçek niha çi xebat dimeşîne berhem klîp her wiha em ê bidomînin niha kerem ke mamoste. Gelek spas dikim gelek sağ Lê lê Nebe çima kurê min kuştine lê Ez qurbana çavê belek nebe çima neşuştine lê Wan kefenê mirinê çirandine lê. Ew şehîdin, ew rêbirin, ew nemirin. Wa kefenê mirinê çirandine lê. Ew şehîd in, ew rêber in, ew nemir in lê. Lê lê de Nebe oxirê min hîn zarok bû lê Ji emrê wî bêtir gule li can barandine lê. Ez qurbana porê xelek nebe çima bê mezel lê. Dilê gelê Kurd û Kurdistanê hemiya ji wan re hêlîn û bihiştelî. Ew şehîd in, ew rêber in, ew nemir in. Saet xweş, dengê te sax be mamoste Seyda. Dengê me baş tê gelo nizanim. Dengê te gelek baş tê, dengê te zelal gelek xweş û baş tê mamoste. Dengê te li dinê be. Mamoste Seyda em yekemîn ez dixwazim ez bawerim gelê me jî vî tiştê dixwaze ez ji te bipirsim. Seyda Perînçek niha çi xebat dike? Yanê çi xebatê em bêjin di çarçoveya çandî hunerê de berhem, stran, single, klîp yanê çi xebat dimeşîne? Xebatê xwe tu bikarivî bi me re parve bikî em ê kêfxweş bin mamoste. Ez dizanim ku xebatê te hene, te xebat dimeşînî lê ez dixwazim bira gelê me jî bizanibe. Ji ber ku niha meraq dike. Ji ber wekî em dixwazin em te godar bikin der warê xebatê te de mamoste fermo. Sax be spas dikim hevalê hêja. Niha xebatê min di warê akademîk de du heb pirtûkê ê muzîkê yek stranê zaroka yek jî stranê min êk min xwe çêkirine ê zaroka jî min hemû çêkirin. Du heb pirtûk min qedandin piştî pandemiyê. İnşallah me Di weşanxaneyek a ku berê ez tê de min pirtûkê xwe weşandibû je je em ê di wê derê de pirtûkê xwe parve bikin. Wekî din berhemê min ez strana çê dikim li ser kanala xwe yê YouTubeê ez parve dikim. Niha jî Bibore mamoste. Bibore ev pirtûk naveroka wî tu dikarî parî jî vekî kurtasî. Yani not notaye helbestê stranê te ne helbestin çi awa yani bira baş bifehm kirin ber wê yekê. We berê du heb pirtûkê min hebû yek jê helbest bû qutiya dil û yek jî stranên evîna azad ew jî notasyon bû 150 heb stranê min min kiribû warê akademîk de min notayê wan nivîsandibû me pirtûk çap kir derxist. Niha jî du heb pirtûkê muzîkê ne. Yek stranê zaroka tê de ne, hemû ji bo zaroka min çêkirine û pirtûkek jî dîsa stranê min tê de ne. Ew jî êk bi sala ye ez diafirînim. Min got bira qe di warê akademîk de hinek çavkaniyê me yî çavdêriyê me yî ê hunerî hebin. Rastî jî xebatê akademîk gelek kêm in yanî ji ber wê têk dihere yanî dijmin dijmin li ser li ser çandê li ser hunerê li ser ziman yanî li ser pîvanê me xalê me ê esasî ê bingehîn ê netewî êrîşî civaka Kurd dikin netewa Kurd dikin. Ê divê em jî kar û xebatê xwe de. Berhemê hunerî ê akademîk êk mayînde çêbikin û bihêlin. Bav û kalê me gelek tiştê giranbuha ji me re ştin ê wek Ehmedê Xanê nemirê hunerê yê, nemirê wêjeyê yê. Nemir Mehmed Şêxo û em bivêjin Cegerxwîn, Qedrî Can û hezara me re karin rewşenbîr, nivîskar û hunermendê Kurd navê wan bivêje. Lewra çavkanî pir kûr e, pir dewlemend e. Dîroka gelê me pir dewlemend e. Dijminê me jî xedar in. Çanda me yî nivîskî tune bi, bi devkî çi hebe dibin têk dibin. Ji ber wê ew hunera me yî dengbêjî heta roja îro parastine, di dengê xwe de parastine, di dilê xwe de parastine, bê amûr, bê teknîk tenê bi dengê xwe dengbêja ew çand, ew huner parastin, anîn, teslîmî me kirin. Ê divê em jî li vêya xwedî derkevin, berhemê akademîk biafirînin û ji civaka xwe re, ji netewa xwe re bihêlin wek mîrasekê. Her bijî, her bijî mamoste saet xweş. Em jî ji kar û xebatê te re serkeftin dixwazin. Bi rastî jî karê ku te dimeşînî gelek bi qîmet e, bi rûmet e û gelek baş e yanê li gora dilê gel e. Yanê wek ez bêjim heval Seyda Perînçek heya niha çi stran afirandibe, çi berhem afirandibe û pêşkêşî gelê xwe kiribe, ji alî asta gel ve jî gelek hatine ecibandin û hê jî tê ecibandin, tê hezkirin. Di vî warê de em dîsa ji te ji te re serkeftin dixwazin ser navê hemû hevalê xwe. Em strana rêzê de ji te bigirin. Heke ku di plansaziya te de stran hebe em qariş te nebin pêşniyar. Lê ku di plansaziya te de tune be em çend stran em ji te bixwazin. Dibe mamoste? Kerem kir bêje di repertuarê de Strana ez ez nema ez im tu bikaribî. Belê bêjin ez nema ez im got dilo em ê her da jî bêjin. Kerem ke fermo. Xwe nabînim ji xwe dûrim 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 Ez xwe nas nakim û min yekî dinê ji xwe dûrim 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 Ez nema ez Ez û cewherê xwe ji hev qutin dûrin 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 dûr Ez û ne ez ji hev dûrin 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 dûr Ez nema ez Ez û cewherê xwe ji hev qutin dûrin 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 dûr Ez û ne ez ji hev dûrin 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 dûr. Gava min xwe dî. Li ser dilekî bê ax û bê tov û bê jiyan mirî bû. Bîna beratê. Ketibû laşê min li ser sergoyekî ez bê xwedî bûm. Çeqel kom bibûn goştê min parve dikirin sed mixabin ez bê serî bûm. Birîna Kurdî diya min kure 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 kure. Saet xweş, dengê te sax be mamoste. Stranê te bi rastî hemû jî hezkirî ne, tev jî tê hezkirin. Lê herê dawî ez barim ev strana ez nema ez im niha di nava civakê de gelek li rojevê ye ew wisa bêjim. Û saeta te xweş be mamoste dîsa dubare pênûsa te sax be. Mamoste ez ê îro di vê bernameyê de em ê zêde axaftin na em ê zêde cî bidin strana. Ji ber me beriya vê bernameyê jî çend bername wisa pêşkêşê gelê xwe kir. Gelê me dibê hunermendê me em her ro wan nabînin. Dengê hunermendê me jî zelal in bi şewat in. Car cara ku tê pêşberê me em jî dixwazin ji axaftina bêtir em dengê hunermendê xwe bibîzin. Ji ber wê yekê em ê ez ê çend pirsa ji te bikim lê em ê ha kurtasî derbas bibin. Ji ber ku hinek xal hene mirov heke ku li serê nesekine nabe. Wek tu zanî îro 94 roj e grevê birçîbûnê heye tê berdewamkirin bê dem û bi dorveger. Tu wek hunermendekî Kurd, wek Seyda Perînçek li ser vê xalê, li ser vê mijarê bi kurtasî tu dikarî tiştekî bînî ziman mamoste. Ji ber ku peyamê hunermend girîng e. Ji ber wê yekê min xwest ez tiştekî xwe ji te pirsim, fermo. Heval Mazlûm bi rastî jî yanî em li tu derê cîhanê yekî xwedî vîjdan, yekî xwedî ehlaq, yekî nirxê mirovatiyê çenekî pêr hebe, mirina mirovan û kuştina mirovan rewa nabîne û rewa nayê dîtin jî. Lê ewqas zor û zehmetî li ser gelê me, li ser miletê me heye. Yanî ji çanda me bigire, ji zimanê me bigire, ji ji erdîngariya me bigire, ji canê me bigire, her tiştê me dixwazin ji destê me bigirin. Ê zîndanê tek fîşekek wan tune ye, tek darekî wan tune ye, tek tank û topê wan tune ye. Ew bedena xwe ne. Di hefsê de bedena wan dîl hatiye girtin, lê bi fikr û ramanê xwe dixwazin li hember vê hovîtiyê, li hember vê qirêjiya mezin helwesta xwe bi canê xwe nîşan bidin. Ew jî çalakiyak pîroz e, çalakiyak divê her kes rêzê jê re bigire û em hêvîdar in çalakiya wan bi azadiya gelê Kurd û Kurdistanê bi encam bibe. Bi rastî jî di gotinê de pir rehet tê ser ziman. Em dibên zîndan paş çar dîwara di nav destê dijmin de li wê derê dîsa helbest, li wê derê dîsa wêje, li wê derê dîsa felsefe, dîsa heşmendî, dîsa zanebûn, zanyarî pêş dikeve, ilm pêş dikeve, perwerde pêş dikeve. Ey ev berxwedanek mezin e, ev çalakiyak mezin e, ev nirxekî pîroz e, divê her kes lê xwedî derkeve. Bi rastî jî hevalê zîndanê Wek me niha jî got tenê bedena wan heye, tenê canê wan heye ew jî datînin ortê dibe em ji bo vî miletî em feda dikin. Ey em çiqosî li hember vê rastiyê, li hember vê çalakiyê, çalakiya pîroz û li hember vê fedakariya mezin em hişyar in û hem hestiyar in û em pê bi girêdayî ne. Divê em hinkî bela ke em xizmetê nakin ew însan Cê di teng de, cê teng de bedena xwe datîne ortê. Bela ku em kêm in ew dixwazin me temam bikin. Bela ku em têr nakin, em valayê dihêlin, em peywira xwe, berpirsyariya xwe pêk nînin, ew li wê derê canê xwe datînin ortê. Sinde ev helwest. Tenê ne ji bona dijminî jî ji bona me jî. Ev helwesta ku îro hevala paş çar dîwara de canê xwe xistiye ortê tenê ne li hember dijmin e, divê mere vêya bê rastiyê bibîne yanî hember bêdengiya me jî li hember bê helwestiya me jî yanî divê îro dinya xerab bibe yanî tu nirxê gelê Kurd nemayî dijmin pê lê nekiriye. Rast e mamoste. Lêborînê dixwazim. Ji ber wê yekê em çalakiya hevala em silav dikin û pîroz dikin. Hêvîdar in ji bo azadiyê ji bona rê û vekirinê bibe sedemek. Spas. Ji bo peyamê te mamoste em spas spas dikin. Em jî bi vê vesîlayê em jî serkeftin dixwazin ji wan re û hêvîdar in. Hêviya me ew e ku ji derva de jî bibin dengê wan, dengê wan bilind bikin û armancê wan çi bin, ji ser armancê wan xebat bê meşandin. Em jî serkeftin dixwazin ji wan re. Mamoste em strana rêzê de ji te bigirin. Ez zanim îro tu westiyay, agahiya min ji te heye. Lê mixabin. Min navber da ji bo nake ez bi we re bernameyê çêbikim. Her bijî, her bijî mamoste. Kerem ke. Kerem ke. Kîja strana em dixwazin? Yanê Erdalê Pirsûsî Berxo tu kîjan bixwazî gora dilê xwe bêje. Fermo. Avaşîn sor bûye ji xwîn Qetil kir îxanetê evîn Mirinê ji şerma serî danî Digirî erd û ezman dikevî Avaşîn sor bûye ji xwîn Qetil kir îxanetê evîn Mirinê ji şerma serî danî Digirî erd û ezman diketirî Erdalê min serî rake dayika te hat mêvanê Me ziman û ez heyran rabe bibînim xemla te Rabe bibînim bejna te Erdalê min Pirsûsî ye ji tovê gelê arî ye Ew şehîd e nirxê me ye Bo azadiyê hêvî ye Bo ronahiyê hêvî ye. Şehîd bi destê birayê xayîn Dîrokê. Dîsan ev roja qirêj spî reş bû Dilê min bû wargeha şîn Ava şîn sor bûye ji xwîn. Destê birayê xayîn dîrokê nivîsan ev roja qirêj spî reş bû dilê min bû wargeha şîn. Erdalê min serî rake dayika te hat mêvanê te mezûban û ez heyran û rabe bibînim xemla te rabe bibînim bejna te Erdalê min serî rake dayika te hat mêvanê te mezûban û ez heyran û Rabe bibînim xemla te Rabe bibînim bejna te Erdalê min Pirsûsî ye ji tovê gelê arî ye Ew şehîd e nirxê me ye bo azadiyê hêvî ye Bo ronahiyê Her bijî, her bijî mamoste. Saeta te xweş. Dengê te sax be, destê te sax be. Mamoste huner çi ye? Yanê rola hunermend çi ye? Tu dibê yanê tevî pêvajo çiqa diqewimin, çiqas derbas dibin, ji dîrokê em çiqa dûr herin heya îro werin jî hunermend barekî wî giran heye. Yani dibê weka mesela bêjin mînak wek derwêşekî di nava gelê xwe de be pirsgirêkê civakî, pirsgirêkên gel çi be gere baş fêr bibe, gere bîne ziman û bide fehmkirin her wiha. Ez wek mînak dibêjim. Lê di çavê Seyda Perînçek de hunermend çi ye, huner çi ye, rola hunermend çi ye? Kurtasiyê Heval hunermendî, rewşenbîrî, wêjevanî û şoreşgerî fedayîtî ye. Yanî tu gerek xwe nehesibînî. Te got ez ê bibim hunermend, te got ez ê bibim siyasetmedarê Kurd, te got ez ê bibim xebatkarê Kurd, te got ez ê bibim rewşenbîr û wêjevanê Kurd gerek tu canê xwe, bedena xwe dîne alîkî tenê ji bo nirxê netewî, ji bo nirxê civakî, nirxê mirovahî tu hemû keda xwe, hemû zemanê xwe, dema xwe tu bidi civakê, tu bidi heqîqetê, tu bidi rastiyê. Ev jî dibê tu dev ji gelek tiştan berdî yanî aîdiyetiya mereyî şexsî namîne sani. Hunermendî wêrektî ye, hunermendî ji dêvla hinekî din gotine, peyivandine, yekî nikaribe bivêje, tu ji dêvla wî dibêje. Yekî nikaribe biaxive, tu ji dêvla wî diaxive. Yekî nikaribe binivîsîne, tu ji dêvla wî dinivîsîne. Yanî tu dibi mûm, tu dişewite ema tu dora xwe ronî dike. Hunermendî ji ber wê ez dibêm fedayîtî yanî wextê ku mere berpirsyariya wê, erka wê û tiştê ku barê ku li ser me ew berpirsyariya ku dide ser pişta me barê wê mere dizanibe, rastî jî hunermendî xwe temamkirinê yanî di her beşê jiyanê de aliyê civakî de, aliyê hişmendî de, aliyê netewî de, aliyê birdozî de, ehlaqî de, vîjdanî de dibê xwe temamkirinê yanî xwe avakirinê. Her bijî. Û afirandinê hunermendî tenê bi deng û xweşbûnê, bi stranekê çêkirinê ya jî gelek stran çêkirin mere nabe hunermend ya jî mere wêneyekî çêbikê pir baş çêbikê mere nabe hunermend. Sînemayekî baş çêkê tu tenê bi wêya nabe hunermend. Yanî aliyê wê yî, nigê wê yî ehlaqî heye, nigê wê yî em bivêjin vîjdanî heye, ê mirovayî heye, ê heşmendî heye, ê zanistî heye, ê elmî heye. Berî her tiştî vîjdan û ehlaq ê ku mirovan dike mirov ew ji bo hunermenda bingehê yanî wextê ku vana tune bi heşmendî û vîjdan û ehlaq heqîqet. û wêrektî tê tune be ew hunermend nikare dengê xwe jî bi azadî derxe. Wextê tirsonek bi wê çawa bivêje ya jî ya jî heşmendî pêş neketibe wê çi peyamê bide civaka xwe, bide miletê xwe, gelê xwe. Gava ku ne vîjdan tune bû, ehlaq tune be wê çawa rastiyê bîne ziman, wê çawa bivêje. Yani ji xwe dest pê bike. Ji ber wê her beşê xwe gerek temam bike. Çawa xaniyak heta înşaata wê neqede, derî lê nekeve, pace lê nekeve, perde lê nekeve û abona wê çê nebe, kilîta wê teslîmî mere neke, nikare xanî ez ê têkevimê. Hunermendî jî tenê bi nav ya bi tembûrekê ya bi stranekê ya bi sînemayekî wêjeyekê mere nabe hunermend. Ji ber wê em hîn nebûne hunermend. Heqeten aliyê me yî vala, aliyê me yî kêm pir e. Divê yanî civaka me sed salê din, 200 salê din bivê ev hunermend e, ev ne hunermend e. Mere mere ji bo pêşerojê, ji bo çawa em îro nifira li li ê ku ji me re Kurdistanek çê nekirin, ava nekirin, ê ku ji me re welatek çê nekirin, em îro li welatê her kes em li welatekî bela bûne, her perçe perçe bûne. Divê zarokê me jî neviyê me jî nifira li me nekin, nebêjin we me bê wêje, bê welat, bê nirx, bê al hiştin, we me bê bê qîmet, bê rûmet kirin. Mafê me tune em ji pêşerojek tarî ji zarokê xwe, neviyê xwe re û ji gelê xwe re bihêlin. Ew mafê me tune. Her bijî. Li ser vê li ser van nîqaşê te yê xweş, van peyamê te yê bi rûmet em stranekê bigirin. Fermo. Zêde dem tune ke ku ez ê stranek jî wer Belê, belê. Dema me belê belê nana xwe dema me jî nema mamoste yani dema me zêde nema ji ber wê yekê em stranekê ji te bigirin hêdî hêdî em ji xwe hatin be dawiya bernameya xwe. Belê. Em ê stranan bi got dilo bêjin. Kerem ke, fermo. Zalim birînê me lûl har kir Ruh û bedenam ji hev sar kir Xewn û xeyalê min bela kir Wê û felekê li hev par kir. Min got dilo ma ne bes e ay ay te gona bila bibim xwelî ez ê vê eşqê bibim serî. Min got dilo weleh nikarim Ay ay te got ez ê rakim. Sêwî ma me li ber deriya û me evdal li pê hêviya. Xeber nehat ji van rêwiya. Hesret ma me bisk û keziya. Mi got dilo ma ne bes e ay ay te gona bila bibim xwelî ez ê vê eşqê bibim serî Mi got dilo seyda nikare ay ay Te got ez ê rakim vî barî Tu xwe ji binî bidalî. Saet xweş mamoste her bijî. 5 deqê me maye. 5 deqê me maye. Ez daxwaziya me ji te mamoste bibore em dixwazin tu li ser nifşa nû peyamê te hebe tu peyamekî bidî wan ji ber kesê ku em bêjin dixwaze karê çandî hunerî bike peyamekî tu bidî nifşa nû û kesên bi hunerê re çandî re têkildar in em hêdî dî bernama xwe edî em ê bi dawî bikin mamoste. Belê ez jî ciwanê me yî nuh re dibêjim bi rastî jî Ehmedê Xanê, Melayê Cizîrî, Baba Tahirê Ûriyan, Elî Herîrî, Seydayê Cîgerxwîn vana fîlozofê Kurdan in. Yanî çawa Nîçe nas dikin, çawa Mozart nas dikin, çawa em bivêjin Konfîçyus nas dikin, dibêje Berî her tiştî ê ku ji bo wan hemû jiyana xwe feda kiriye, ew berhemê giranbuha, ew berhemê netewî ji bo pêşeroja wan ava kiriye, li li wan xwedî derkevin, li wan xwedî derketin li xwe xwedî derketin e. Li berhemê wan xwedî derketin li xwe û pêşeroja xwe xwedî derketin e. Ji bo nifşê nû em dibên bi heşmendiyek azad û bi birdoziyek xurt û bi ehlaq û pîvan û û vîjdanekî têr û tije tevlî jiyanê bibin û li nirxê xwe yî netewî, nirxê xwe yî mirovahî xwedî derkevin. Dîsa em spasiyê xwe ji we re dikin ji bo ku we ev derfetê ku em fikr û ramanê xwe bi civaka xwe re, bi gelê xwe re parve kin da me. Yek bi yek ji bo hemû xebatkaran û ji bo hemû beşdarvanan ê ku li me guhdar dikin an jî derfetê wan tune guhdar nakin yek bi yek silav û rêzê xwe yî şoreşgerî û kurdewarî û netewî ji wan re dişînin. Gelek spas dikim. Gelek spas mamoste Seyda Perînçek. Em jî spasiyê xwe tînin ziman ji ber ku di nava ewqasa kar û barên te zêde heye. Xebatê berhemê dimeşînê em wî jî dizanin lê dîsa jî te di nav de te ji me re dem veqetan em jî ez jî li ser navê xwe ser navê hemû hevalê xwe hevalbend û rêhevalê xwe spasiyê xwe pêşkêşê te dikim. Ji kar û xebatê te re jî em serkeftin dixwazin mamoste. Em jî xatirê xwe ji temaşevanê xwe ji gelê xwe bixwazin bi destûra te mamoste. Gelek spas. Dubare dawiya bernameya xwe de em Dema xatirxwastinê dîsa em lêborina xwe ji gelê xwe dixwazin ji ber ku îro me dereng dest bernameya xwe kir. Bernameya Dengê Hunerê wê her hefte zindî zindî li pêşberê gelê me be. Em ê di vê pêvajoya zehmet û dijwar de daxwaziya me ew e ku em bi hunermendê xwe re çanda xwe, hunera xwe, wêje, kevneşopî her wiha dîroka xwe bi gelê xwe re zindî zindî parve bikin û pêşkêşê gelê xwe bikin. Hunermendê xwe em her hefte hunermendekî wek mamoste Seyda Perînçek Deng xweş yek bi yek em ê têkin mêvanê bernameya xwe û em ji gelê xwe re jî serkeftin dixwazin ji darasxwarên azadiyê re hevalên ku di zîndana de girtîne û ketine grevê birçîbûnê em ji wan re jî serkeftin dixwazin. Hêviya me ew e ku gelê me yê derva jî bibe alîkar, bibe dengê wan, dengê xwe bilind bikin. Em jî serkeftin dixwazin ji hemû xebatkaran re vê gavê bi xatirê we Heya hefteyekî dinê, heya bernameyekî dinê bimînin di xêr û xweşiyê de. Êvar baş.